Grubên çekdarên opozisyona Sûriyên dibin fermana artêşa Tirkiyeyê kartkin 5 kes ji gundek Efrînê revandin. Baca zêdetir ji 1100 mirovane zeyt jî li gundekî din sepandên rêxistina mafê mirovan li Efrînê belav kir. Gruba çekdara binavê Feylaqil şam 5 welatî ji gundê meydan Ekbesê navçeya Raco dema nava zeviyekê de kartkirin revandin û heta niha jî çarenivîsa wan nediyar e. Navên kesên hatine revandin evin Salih Hacı Hemed, Mehmed Mustafa Faruk Xelîl Hem û Hüseyin Mustafa, İmad Musa Hesen rêxistina mafê mirovan li Efrînê belav jî di raporta xwe de belav jî kiriye çekdarên gruba El Muntasir Billah baca 1114 teneke zeyt li 15 cotkarên gundê û merayê navçeya Raco sepandin. Serokkomarê Îranê bersiva helbesteka Serokkomarê Tirkiye li Azerbaycanê da û got xelkê Îranê li hember yek parçeya xaka Îranê hest